Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî budceya xwe ya giştî eşkere kir. Budceya Rêveberiya Xweser a îsal milyarek û 856 milyon dolar e. Ev reqemeke pir mezin e li gor ku Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê erê kiriye. Lê di vir de bîner Necamê hindek agahiyên din bi we re bi parve bikin. Helbet lêçûn milyarek û 90 milyon dolarên Amerîkî derketî. Yanî tiştên ku Rêveberiya Xweser di 2025an de xerc bike. Lê belê dahat jî 855 milyon û 470 hezar dolar in. Ev wekî dahat in yanî vana wê li Rêveberiya Xweser vegere li gor ku hatiye ragihandin. Bi vê yekê kêmaniyeke darayî derdikeve yanî bi erebî jê re dibêjin ecz bi qasî 234 milyon dolarên Amerîkî ye. Ev rêjeya han dike 21 ji sedî ji lêçûnên giştî. Yanî eger ku ev kêmanî were hesibandin bi qasî 21 ji sedî ye ji lêçûnên ku Rêveberiya Xweser bike û elbet dê astengiyên mezin li pêş Rêveberiya Xweser derkevin ji bo ku projeyên xwe pêk bînin. Helbet ev qanûna han hatiye erêkirin û ji yekê çileya 2025an êdî dikeve pratîkê de. Yanî wê bi van pereyan projeyan pêşkêş bikin û karibe rewşa heremî hindekî baş bike li gor ku di civînê de hatiye erêkirin. Her wekî Rêveberiya Xweser gotiye ango di wê civîna xwe de wê awayê derbaskirina avan kêmaniyên derayî jî derbas bikin. Yanî riyê û rêbazên wê jî nîqaş kirine wê çawa vê kêmaniyê dagirin û çawa derbas bikin li gor ku hatiye ragihandin û bi vî awayî jî Rêveberiya Xweser gotiye ku ev budceya han a sala 2025an e û bi vî rengî dê karibin van kêmaniyan derbas bikin yan jî hewl bidin van kêmaniyan derbas bikin li gor ku rêveberiyê ragihandiye.